Ji heyama çar salan ve Dîlara ya 19 salî hewl dide ku xwe di make-upa sînema de pêş bixe û bi tenê xwe karîbû gelek astan derbas bike. Û niha tevî ku li deverê ev kar tune ye, li ser xwe û hevalê xwe ji bo ku xwe perwerde bike make-upê dike. Dîlara dide zanîn ku piraniya make-upa wê mîna guhartina rûyan e, mîna şewatê û dirûnê. Ji xwe edewatê hene ku ez bi kar tînim jî li Kobanê tune ne. Yanî tiştê ku ez ser dişixulim piranê xwe li mal hene yan adî li mekteba te hene. Mewadê hene ku ez bi ser dişixulim nê sabit in. Yanî per ji bo filmê mezin ez nikarim bi kar bînim. Tenê tiştine demkî ne yanî nîv saetek saetek tiştekî winî be yanî ku tu tehdê nedî pir neherikînî naşehetê. Û di nav va edewatan de tişt gelek tişt hene di nêv de jî ard û vazlîn heye ke xeldî ez çê dikim. Jê re dibêjin şema nede bînî cil derdikeve pê birîn şewa tiştê wîn derdikevin. Û macûn jî heye û Kleenex vana jî hecarê herdê xelit bi hev re binê tecaîtê şewatê çê dike. Û ji xwe xûn jî dîsa yên li mal tecrûbe min pir çê kirin tiştê mewad xîzaî min xistine nav hev de heta ku tiştekî di roj min re derket. Dîlara di karê xwe de gelek astengiyan dibîne ji aliyê tinebûna alavên make-upa sînema li Kobanî. Her wiha nebûna derfetên kar di warê karê wê de lê tevî wê yekê Dîlara karibû karekî nih li deverê biafirîne bê ku ti perwerdeyan dervî Kobanî bibîne. Yanî ne pêşkê min ku înternet temaşe nekir yan ser terîqê youtube yan kesekî ez ho kirim yan telîm yan em bêjin ku meahidê yanî muxesas vî karî de yanî ez neçûmêkê û hîn jî heta niha jî ez neçûmêkê ye. Ez bi xwe ho bûm ser xwe şixulîm. Piştre êdî yanî em bêjin youtube min nas kir ku înternet yanî di xîlalê înternet de eno ez va meqateyê hûn behs bikim kes ne din jî hene vî karî dikin yanî va min ket sînemayê ye. Ji xwe destpêka min dest pê kir yanî min nizanibû va karî hûn ez dikim navê xwe çi ye. Yanî zehmetiyeke pir mezin bû pêşê û piştre hêdî hêdî min xwe bi xwe xwe ho kir û tecarib ne pir derbas bûm yanî pir caran tê de difeşiliyam û dîsa jî yanî min hewl dida ku jê xweştir bi û ti carê jî min dilê xwe teng nekir ku eno qedî ez vê carê feşilîm careke din çênabe. Dîlara niha alîkariya endamên saziya sînema dike û make-upê ji wan re çêdike. Û hêvî dike ku ew afirandin û karê wê vala neçe û bê nasîn ku yekemîn keç ji Kobanê di vî warî de kar dike. Zozan Berkel, Berçav FM, Kobanê.